Amerîka û Îranê ji hev çi dixwastin ku bû sedema binketina danûstandina? Amerîka 15 xal pêşkêşî Îranê kiribûn û Îranê jî ji bo rêkeftinê 10 xal dabûn şandeya Amerîka. Dema mirov li wan xalan temaşe dike gelek ji hev dûr in. Lê Donald Trump plana Îranê weke bingehekî lihevkirinê ji bo karkirinê binav kir. Rayedarên Îranê jî daxwazên tundtir dikin, dibêjin divê Libnan jî di nava agirbestê de be û hemû pereyên blokkirî yên Îranê werin vegerandin. Daxwazên Amerîka ji bo Îranê bi vî awayî bûn. Ji navbirina hemû dezgehên dewlemendkirina etomî, divê Îran bi yekcarî dawî li dewlemendkirina uranyumê bîne. Her wiha uranyuma dewlemendkirî divê radestî welatekî sêyem an jî Ajansa Navdewletî ya Enerjiya Etomî were kirin. Divê çeka etomî bi temamî li Îranê were qedexekirin. Divê hejmara mûşekên balistîk li Îranê were sînordarkirin. Divê Tehran şandina dron û mûşekan ji bo hêzên xwe yên bi wekalet rawestîne. Divê bi temamî piştgiriya ji bo Hizbullah, Hûsî, Hemas û komên çekdarên li Iraqê bi dawî bîne. Her wiha divê dem li dest û bê merc tengava Hurmuzê li ber keştiyan veke û bacê ji wan wernegire. Li aliyê din daxwazê Îranê ji bo Amerîkayê jî bi vî awayî ne, îmzekirina peymana êrîşnekirinê, rawestandina hemû êrîşan di nav de yên li ser çekdarên li Lubnanê û Iraqê, Amerîka û Îsraîl garantî bidin ku careke din êrîşî Îranê nekin. Her wiha Amerîka pereyên ziyanên şer bide Îranê weke qerebû. Di xaleke din de jî rakirina hemû cezayan bi awayekî dem li dest, azadkirina bi dehan milyar dolarên blokkirî yên Îranê, em bêjin hilweşandina biryarên Civata Ewlehiyê û Ajansa Navdewletî ya Enerjiya Etomî, di xaleke din de jî naskirina mafê Îranê yê dewlemendkirina uranyumê, kontrolkirin û serweriya Îranê li ser tengava Hurmuzê bimîne. Vekişîna serbazên Amerîkî ji herêmê û girtina binkeyên wan, dawî anîna bi hemû şerên herêmê bi taybet li Lubnanê. Îcar pirs li vir e, xalên nakok çi ne? Di navbera her du aliyan de xalên sereke yên nakok ev in, Amerîka dixwaze dewlemendkirina uranyumê bibe sifir, Lê Îran wê weke mafê rewa dibîne. Washington azadiya Tengava Hormuzê dixwaze lê Tehran dixwaze kontrol bike û bacan ji keştiyan werbigire. Îran daxwaza pere û qerebokirina dem li dest dike lê Amerîka dibêje ev pêvajo wê gav bi gav were kirin.